Bihayê sehmên Facebookê daketiye, yasanasên Amerîka û Ewropa bersivê dixwazin û tevgerek nû ya rakirina Facebookê heye. Facebook mezintirîn platforma medya civakî ye ku 2 milyar bikarînerên wê hene. Ew di rewşek aloz de ye. Ji ber ku tê gotin datayên 50 milyon endaman dane kampanyekê ku alîkariya serdema kempêna Serok Trump kiriye. Çavdêr dibêjin çawa dibe Facebook rê bide pisporan ku biçin nav ewqas datayên endaman de. They've always rolled out the red carpet for developers. Çendî ku mafûra sor bû kesên pisporê teknolojiyê rabixin û gelek pêzanîna bidin wan û kêm sansür li ser hebe. Ev hemû aliyên siyan yên ku perçekê ji sîstema elektronîk ya Facebookê û naxwaze çavdêrî li ser wan hebe. Ew dibe sedem ku bixwazin nexwazin Facebook dakeve. Çendî ku Facebook xwe weke cihê gihandina cîhanê û demokrasiyê nîşan bide, di heman demê de ewqas pêzanînên endaman li cem hene ku bi rêkên xelet bikar bên heta ku sîstema demokrasî bikeve di metirsiyê de. Rexnegir dibêjin ev demê herî guncaye bû kampanyên medya civakî li xwe vegerîneka rastgûyane di karê xwe de bikin. Bo kompaniyên wekû Facebook girîng e çavpêdexşanekê di helwesta xwe de bikin, bo bijardeya plankirin û darêtineka stratejî bo sinûrkirina qezenc û destkeftiyên bikarêneran. Ev ne stratejiyek dûmdirêj e, dema ku ew rastî neserkeftinê bên ku destê wan bi xwe tê de ye. Rêveberê Giştiyê Facebookê Mark Zuckerberg roja çarşemê peyamek nakokbar weşand û soz da ku ew ê bi hezaran appên Facebookê lê bikûle û çavdêriya pêzanînên bikarîneran bike bi şêwekê baştir. Lê li ser kampanya dimîne kanê ew çawan karê xwe encam didin. Facebook has had many controversies. Facebook gelek aliyan ve dûberî ye. Gelek ji wan naxwazin daxwaza lêborînê bikin. Ji ber têkiliyên wan ên cîhanê re ev gefeke li ser Facebookê dema bizanin nirxên wan daketîne. Eger ew Brexit, Trump û Putin binêrin têkiliyên wan ên li gel cîhanê re. Li cihê herî xirab ez bawer dikim ku Facebook di rewşekî xirab de ye. Facebook û 2 milyar bikarîner li hember derbasbûna di ezmûnekê de rûbirû ne.